Di rêwrism û hilkeftên oliyên Êzdiyan de diyar dibe ku ola Êzdiyan oleke siroştî ye. Oldar û şarezayên Êzdiyan jî vê çandê diyar dikin. Ji bo yekê Êzdî pîroziyeke mezin didine hemû diyardeyên siroştî û ji bo her diyardeyekê xwedawendek heyne ku salane ji bo wî xwedawendî rêwrismên taybet digêrin. Di Êzidxanê de em ê behsa xwedawenda bikin. Wextê em behsê Êzidiyatiyê dikin em dibêjin tarîxeke dûr û dirêj heye gelek wisa bawer nakine. Em vê çendê ji qesta nabêjine Êzidiyatî xwedan keltûrekî gelekî dewlemend e. Yek ji wan jî fikra xwedawend e. Fikra xwedawend e fikireke geleke kevn e. Fikireke kevn a welatê Mîzobotamyê ye û her wisa jî Yûnana gelek kevn e. Bi tirî li van her du şaristaniyat têne dîtine. Ew karên xwedawend e ê li Yûnana kevn û li nav Êzidîya de jî her bêjin heman fikir e, heman fikir e, heman felsefe ye. Û gelek ji rexnegira mêjûnivîsa li wê barîne ku her Yûnana kevn jî ji welatê Mîzobotamya ev fikre birine. Ji xwe Êzidî jî paşmayên evan miletê kevnên Mîzobotamya ne. Xwedawend karê xwedawend e û xwedawend wekû nav wekû nav destpêkê bêjin ne nefsî navan e. Ê Yûnanê û ê nava Êzidiya bes karê wan nefsî kar e. Cudahiya nava çêbûye. Heta di nava Êzidiya bi xwe de jî cudahiya nava çêbûye. Maşallah Xwedê gelek keremê nav Êzidiya diyar kirîn. Wekî kerema Şêşims ew no Xwedanê me ye û meferê Êzidiya hemû ye. Çend Êzidî hemû duaya Êzidiya bo Vê nûra Xwedê ye û navê vê nûrê wê ser şêşim danay. Ew hêviya xwe ji vê nûra Xwedê û şêşim dixwazin. Şêşim hêviya wan ji dîwana Rebel Alemîn dixwazin. Ev nûra dergehê xêrê ye. Kerema şêşim ji vê nûra Xwedê ye. Dice ew xwedawendê Êzidiya ye şêşim. Li vê derê miraz hasil e. Miletê Êzdî hemû û alem hemû îbadeta Xwedê dikin. Hemû no em bêjin fala ku fala ne. Îbkeşîşe û abone ne ewaşin pê şêşim vet herre ne. Cihû ku cihû ne, selefxor bextû dan û nebûne ewan şib şêşim recû ne. Pîroziya Xwedana tiştê herî bihatirê li nêv Êzidiya de Xwedanê Êzidiyan e. Van Xwedanê Êzidiya me rê û rismê xwe nas kirin û van Xwedanê Êzidiya Em zanin çawa rabin û çawa rûnîn û çawa şixulê êzdadiyê bi rêve bibin. Niha ka Xwedê Şîxadî bivê ez bi navê Melek Şêx Hesen im û Şêxê Şêx Hesen hama li nêvê Êzîdiya de. Ez rojê di Êzî tên, rojê di Êzî ser Êzdiya hemû ferên, sê roja Êzdî hemû digirin heçê Êzidî bê û roja a çarê tine îd. Rojê di Xwedana Ez rojeke berî rojê êzî radibim ji Xwedana re. Ji Mele Şêx Hesen re ji rojekê digirêm. Ew Xwedanê min e û ez û wî bi qedre min ê êzdiya de ez rojeke wî digirim. Û piştî roja Xwedana min digirin ez rojekê digirim Şêx Şimsê re. Ew jî xwe hemû Xwedanê me ne bes em bi navê Melek Şêx Hesen in. Rojê her hev xwedana ez digirim. Xwedawend li cem Êzidiyan rolekî berz heye. Ev role jî di nav Êzidiya de. Ji aliyê başiyê û xêrê ve berê xwe didinê. Em Êzidî niho dibêjinê tê Xudan. Xwedawend an ku em Êzidî dibêjinê tê Xudan. Ji ber ku ayînê Êzidiyan siruştî ve girêdaye, her diyarokeka siruştî xwedawendek bo danaye. Bo nimûne me heye Xudanê rojê, me heye Xudanê heyvê, me heye Xudanê Brûsya. Eger em bên destpêkê Xudanê rojê şêşims e. Ji ber ku roj xêr û bereketê û azadî û hem ronahiyê didete rûyê erdî û tiştekî baş e bo mirovan vê dirê Êzidî pîroz dizanin. Ev fikirên xwedawenda jî yanî peydabûna evan xwedawenda jî ev dîtina me û her wisa jî nivîser jî li wê barê ne ji encamên du hizirên serekî peyda bûne. Ya êkê her peydabûna mirov û têkeliya mirov li gel siruşt hijê kiriye çunku siruşt jiyaye dewrûberê xwe dîne darek dîtiye giyayek jî dîtiye pê jiyaye ji ber hindê hijê kiriye xwedawend jê re çêkirine. Her wisa jî mesela tirsê dîtiya dewrû wê di nav siruşt de peyda bûyî dîtiya birq û brûsî lê de jê tirsiyaye afat rabûye ba û baran rabûne Xwedawendek jê re çêkirina û wextê xwedawan jî çêkirin qurbanî jê re dana. Wextê jê tirsiye qurbaniyek jê re daye da ku careke din ew derdeserî ebiserî neyêtin. Êzdî têne ber xwedanê xwe. Ewilî têne nik ber Xefûriyê re ye û piştîngî çine Lalişê. Vija her yekî çite ber xwedanê xwe. Berxwedanê wî belkî Şêşimiz bêt, Nasirdîn bêt, Sicadîn bêt, Şêxûbekir bêt ev xudanên wan in. Teqrîben 366 xudan heyne. Yani çawa kî min girtî her yekê nîşana wî heye lalişê û xudanê xweşk heye. Wacibê me wekî têr ewil zayir têt em nesîheta bêjine wan bêjinê adat û teqalîdên xwe ji bîr nekin. Ev cîlê noka me ev cîlê noka teqalîdê xwe ji bir nekin. Êzidî li pey heft xudanan e. Êzidî hemû. Her qismekî Êzidiya li pey xudanekî ye. Em wî niha mesela ez Şêx Hesen xudanê min e. Ez nikarim bêjim ez Şêxê Şemsa me ya ez Şêxê Amadîna me ya Şêxê ez Şêxê Şêx Hesna me heke Xwedê bivê. Ev wî ez îna me. Çima mala mirî dê dixwe? Ez dibêjim dê Şêx Hesen dua li we bika û Şêx Hesen xêra we qebûl bika. Şoxlê ê şêxa û li pey xwedana wan ev her yekê xwedanê xwe nas dikin. Em ji wan xwedana re ev rojî dibên ne hemû ew rojê zilam ji xwedana re digirê ew ne ji dinê re ne, ne ji vir re ne. Em ji ber Xwedê û ji ber axiretê em ji van xwedana re rojî dibin da ew dilê wan jî xweş bibe. Û kêfa wan jî bê tê û li me bêne rehmê û em li pê wan xwedanan. Me heye xwedawendê heyvê, ew jî bi şev ronahiyê didet, ew jî dibêjne tê Melek Fexredîn, ew jî xwedanê heyvê ye. Me heye xwedawend ê Birq û Birûsiya, xwedawendê Birûsiya Melek Ebrûs, ew jî dema Birq û Birûsî tên Êzidî banî Melek Ebrûs dikin da ku biparêzin ji wan Birûsiya. Mehaya pas, xwedawendê pas jî em bêjinê tê Memê Şivan heta niho nîşangeha wî li Xankê ye. Meha ew jî xwedawendê pezî ye li vê dirê jî qurbaniya dîsa serjê dikin. Mar jî Şêxmend xwedawendê wan xwedanê wan Şêxmend e ê marî. Ji ber ku wextê ava tofanê rabûyî wextê sefîna Nuh. Qul bûyî mar xwe tê werdan û reş kete di kunê de nehêla bi şer rizgar kir. Heta niho jî Êzidî marê reş nakujin, pîroz dizanin û xudanê wan jî ê marî jî dibêjinê tê şêx min. Me heye baranê dema Êzidî baran nehêt salekê mehel bit Êzidî duaya dikin bo xudawendê baranê ew jî dibêjinê tê Mehmet Reşan ew jî nêzîkî çayê meqlûb e. Ev mesela ya xwedawenda meseleke geleke kevn e di nava keltûrên Mîzopotamya de û berbelavî dinyayê jî bûye. Gelek di nava gelek milete de nemaye. Tenê wek meseleke dîrokî, wek meseleke fikirî û her wisa jî wek meseleke efsaneyî di nava milete de me bes nav Êzidiya de. Heta niho wekû roja yanî wekû roja berê ye. Ka çawa li serdemê kevin de xelkê rêz li xwedawan dadigirt, çi ji keyfa de, çi ji xweşiyê, çi ji tirsa. Heta niho jî ew fikireye berdewam e. Heta niho jî em di nava Êzidiya de dibîne. Ez ê xwe bijima Şêxê min Şêx Babik e, pîrê min Mehmedê Reban e, merebiyê min Şêx Xubekir e, ev her sê xwedan in. Êk xwedanê Sabrê ye, êk xwedanê Xerqe ye, êk tiştê wisa. Çunku li hemû ciyên Êzidiya mezarê wan jî hatine çêkirin e. Ji ber pîroziya wan, ji ber rêzgirtina wan, em rêzê gelek lê digirtin, mezarê wan hatine çêkirin e. Wa helkeftên wan ên taybet hene, tiwaf in, minasebat in, simat çêkirin in. Wa piştî fetreke dijî hûn ê bêjine, hûn ê bînine piştî îda serê salê. Li hemû deverê êzdiya tiwafê wan têne kirine. 361 nîşan me yê tenê li Lalişê. Vêca herek rojeka û herek melekek salê tête ber dinyayê û herek rojeka eyax. Vêca minasebet me gelek in maşallah em niqarin ewa hema em ne hemû xwedê û gel hemû akirê xwedawendên me ne. Em hêviya xwe ji van hemû dixwazin, ew hêviya me ji dîwana Rebbil Alemîn dixwazin. Ew me ne rêberiyê me ne, ew rêberiyê bo me dikin navbeyna me û Xwedê de. Çenku me Xwedê çawa nasiye? Me Xwedê vê kerema Xwedê ya daye xelkê û ev daye van xasik qelenderên me, me Xwedê vê kêrê nasî. Van xwedana Xwedê nas kirin. Mubaşir kesekî Rebbil Alemîn nas nekir her yekê bi terîqa xwe, her miletekê bi terîqa xwe. Êzidiya van xwedana Rebbil Alemîn nas kir û Xwedê nas kir. Tawisê Melek me nas kir van xwedana. Ew hemû pîroz in bes heye. Hemû pîroz in bes Tawisê Melek reîsê melek heye. Ew vica reîsê hemû ye. Heke me galgalê tu bêjî mesela xwedanê hemû Tawisê Melek em navê Tawisê Melek ew xwedanê hemû ye. Harîkariya me dike em xwe tavînê bi dilekî safî enêteka safî xwe tavînê wî xwedanî yanî şorê me bi cî tînê min girtî yekî me ne sax bêt Yekî me ew bêt em xwetavîna wan enêteke safî tu xwetavîna wan xwedane ew xwedane harîkariya me diket. Nîne xwe nîne êzdêk bê xwedan. Ma êk êzdêk heye bê xwedan. Herêkê xwedanê xwe heye, şêxê xwe heye, pîrê xwe heye, merebiyê xwe heye. Wekû meselege bijin ya mîtafîzîqî yan jî efsaneyî Wek surrê wan, ruhê wan kes nizanta. Bes wekû ciyên wan ên dîrokî li hemû deverên Êzîdiya hene. Û nexasima li Alişê ev 366 an 365 ev nîşana ev nîşangeyê hey eva hemû xudan in. Bi tiriya wan xwedawend in. Çawa bûne xwedawenda hindî xilmet kirine, hindî îbadet ji Xwedê re kirine, Rebbil Alemîn evel gorî fikrê Êzdiyatiyê. Rebbil Alemîn ew keramet li gel kiriye ku hindek kara bikin, hindek tişta bikin ji taqeta mirovên sirûştî û normale zêde bit. Ji ber hindê jî Êzidî rêzê li wan digirine. Ser xatirî ew ê xilmeta wan û ew ê îbadeta wan ji Xwedê re kirî. Ji hemû çînên Êzidiya Xwedan hene. Em bo nimûne em Şêşim bêjin ji Şemsaniyê ye. Şêx Hesen bêjin ji Adaniyê hosa. Yanî ji hemû çîna ji hemû çînên yanî her sê çiqên Şêxatiyê, Adaniyê, Şemsaniyê, Qataniyê hene û her wisa jî ji Pîraniyê jî me hene û yanî ji hemû çînên Êzidiya me xwedan hene. Her du cî xwedawend xwedawend her du cî hene jin û zelam û hene saxin besit xwedê nasin piyawê çakin û hene jî veşartîne hindek hene diyar û aşkira ne hindek jê veşartîne sirr û kerema xwedayê mezin e. Ji ber ku demê ev dinyaya çêbûyî erd û ax û av û ba û agir û ev hemî çêbûyî Êzidiya bi rêya çi xwedê nas kir? Bi rêya siriştî. Got yê ev bere danayî, ê ev bere çêkirî, ev axa, ava, ba, agire, ev dinyaya hemî kewn kirî her Xuda ye, her Xwedê ye. Wextê baranit hat, digot kesek heye li pişt vê derê ku baranê tînit, ew jî digotinê Xwedê. Ji ber yanî Xudan bo dana. Her heft xudan Melek Şêx Hesen êk jê ye û Sicadîn yek e û Nasirdîn yek e û Şêx Şims yek e û Şerfedîn yek e û Mela Xerfedîn yek e û Şêx Xûbekir yek e. Ev êzidiya hemû me tilînin. Êzidiya hemû ev xudan êzidiya hemû me tilînin. Êzidî hemû van xudana rênas dikin. Her yekê vica terîqa xwe ama na şêxet her yekê qubîla xwe niha şêxet şêx Hesen Metran bijin adanî. Adanî weke go adanî hemû şemilînê çar babat şemilînê ji êd melek şêx Hesen ha. Şêxet şêx Hesen ha êd weka me bi wan ew navê şêx Hesenên mubaşir û şêxet hena êd êd Şerfedîna ew jî ser diriyet qubana ew jî serkê ew dikin ew jî maşik din ew jî mala adaniya û şêxet êtî me hena û şêxet şêx Musa hena ê şêx Musa jî maşik dayê tê idgezin bila şêwan tîşê bayek dikevê tê cî dira îşa idgezin saqit. Xudan evî evan serwerî wan kîrî lewma dibîn Xudan. Mesela nokekî em li mal babê min serweriya me kirî ew Xudan. Ev ne xasê di me nebêje ev ne hemû van hemû serwerî wan me êzdiya hemû kirî lewma em dibêjinê Xudan. Mesela ez nikarim noçim şêxekî dî danim bi xwe bikema Xudanê xwe. Ez nikarim ew kirî. Her çiyê hed û sedê danay ewil xelas e. Nayete gor. Bo êzdiya hemû herekê Xudanê wî baş xwe. Herek bo Xudanê xwe tu dibînî rojêt êzî berî rojêt êzî herek li çarşembê dê rabit bo Xudanê xwe ew Xudanê mala wî ye. Celgorî barê êzdiyatî ev xwedande ev xwedawande jî nemir in. Di sax in, di zindî ne. Bes çi ye em nabînin e. A niho em jî ez jî bimirim li gorî fikrê êzidiyatiyê qalibê min ê çit e bes ruha min ê ê mînet e. Di serdemekî de li gorî ew karê min kirî hegî baş bit ez ê bi şiklekî baştir tême hegî karê min î xirab bit ez ê bi şiklekî xirabtir tême ser dinyaya û gelek care jî li gorî fikrê êzidiyatiyê her mirov ew ruhên ên xirabiyê dikin her di jiyanê de jî gelek cara tezîba xwe dibînine yan jî digihîne sizayê xwe yan jî li axiretê.